Belê temaşevanên birêz em ê li ser têkçûna pêdiviyên jiyanê yên sereke û têkçûna rewşa xizmetguzariyê li seranserî Rojavayê Kurdistanê ku heta niha berdewam e em ê bizanibin rewş bi taybetî li bajarê Kobanê û derûberên wê çawa ye dê zanyariyên herî nû derbarê rewşa bajarê Kobanê çalakvan Bîrkal Kobanê bide me em ê jê wergirin Bîrkal tê me cem te hevdema te baş be. Bi giştî rewş li bajarê Kobanê, bajarê Eyn Îsa, derûberên wê çawa ye? Em bêjin rewş hindekî baş bûye yan xirabtir bûye? Zanyariyan bidime kerem bikin. Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevanan re. Serçava. Bi rastî yanî rewşa Kobanê, rewşa meydanî niha hinekî aram e. Yani ez hêvî me deng tişkî ceng li min vedigere ya dixwazim ez ew bikim. Yani rewşa Kobanê, rewşa meydanî li Eyn Îsayê, Girê Spî li Kobanê rewş aram e ne wekî ber e yanî. Tevî carna yanî ji hênekî ji hêlê Artêşa Niştimanî Sûriyê ew dibe. Lê em rewşa ku ez li ser ew bikim, rewşa li ser pir deng bikim û li rewşa civakî ya Kobanê yanî rewşa erdkirin û firotana erdê, rewşa kiriyê malê, rewşa benzînê tiştê ku li wir Yanî na rewşa benzînê rewşekê yanî ne baş e ji ber yanî hinekî em bibêjin rê jî tê de ew heye. Riya ku tê riya Enforê riya gelekî ne baş e. Tê de yanî ew herbê ku di wir de dibe carna û carna qesif dibe û a ser wê rê ew riya gelekî ne baş e di wir de. Belkî benzîn di wê ewê de nagihê Kobanê, lê di hundirê Kobanê de ana tek tenê gor ku li rapora xwe de gotiye ew benzînê li ewê makînê Kobanê bela dike. Ew belabûna jî gelekî hindik e ji ber û tevî ku ew benzîna yanî mewadê wê tiştê wê ne baş in. Yanî makîna xirabe dike gelek ew gazincî û gilî û gazincî ji ji hêla welatiya de heye li Kobanê. Ji yanî tevî vî hawî dîsa miletê Kobanê mecbûr e ew bikire ku karibe al vêra xwe tiştê xwe bike. Baş e Bîrkal kengî ez dixwazim bizanibim ji kengî ve krîza sûtemeniyê li bajarê Kobanê derketiye? Yanî ew krîza nêzikî mehekê de bûye. Berê berê rewş gelekî baş bû û em kanin bibêjin yanî zêdebûn jî hebû li cem Kobanê di aliyê sûtemeniyê de. Lê îro va mehek du meh bûne gelekî piştî ku gevê ku davin ew Artêşa Niştimanî yê Sûriyê û ew e li ser Kobanê û ew dibe dibên li ser vê anforê tişkî rewş ne aram bû belkî ji wir da be lê belkî heseta Kobanê jî dorxin nagêkê ye ji ber belkî ez dibêm yanî li rêcîmê hûn dizanin rêcîmê bû du meh ne rêcîm şî û bi taybetî jî şîrketa ew e qatircî yanî benzîn, petrol her tiştî ji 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 ew e ji Cizîrê dibê dare belkî yanî heseta Kobanê nagêkê heya niha. Ez ez di ser rewşa yanî kirin û firotanê kiriyê jî ez bibêjim yanî gelekî welatî gazinca vî tiştî dikin. Yanî em normal bibêjin yanî wek nimûne berê yanî nêziktirî di Kobanê de di sira rejîma Sûriyê de te çiqasa şiqak yan malek biçûk yan mezin bigirta kirî bigirta 3000 4000 îro Îro piştî nirxê dolar û ew hîn ew tesîra niha em dibêjin jî tesîra kevn e, dibê ji pê re tesîrine nû werin danîn yanî îro bi 400 ji 400 hezar de heyanî milyon nîvekî kiriyê xaniyê Kobanê ne. Ew 400 hezar ew malê hane ye ku tek odeke tenê tê heye, tek yek tê de hebe û ew oda tê de rûnişkandî nabe bi 400 hezarî ye. Yanî hûn ê muqarene bikê hêla Cizîrê de, hêla Tebqayê, Reqayê, Eyn Îsa, Gîder vê deverê ê Kobanê. Tesîra ew e kiriyê gelekî gelekî biha ye. Gelekî biha ye. Kiriya şiqayê şiqa melyon nîvek e, melyon nîvek e belkî digê du melyona û hîn yanî xwediyê malan ê ku kiriyê didin ne razî ne dibê dolar nirxê dolar biha ye û ew e. Ji aliyê din yanî em tiştê ku mesele em bên Berberê ku por çêdike. Berberê por çêdike bi 2500 leyreyê Sûrî por çêdike. Va tiştana li cem miletê Kobanê gelekî gazinciyê hene. Erdê Kobanê, milkê Baş yanî Kobanê bi ku giştî tiştê. bi giştî tevaya em bêjin kiriya xaniyan be yan jî em bêjin kel û pel bin, pêdiviyên jiyanê yên sereke be giran bûye heta niha tu erzaniyek tê de çênebûye û roj bi roj Nirxê wê girantir dibe ji ber necêgiriya nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî. Te behsa em ê bên behsa elektrîkê bikin, behsa avê bikin. Beriya çend rojan beriya niha te got hindekî rewşa avê, rewşa elektrîkê ji ya bajarê Hesekê û Qamişlo baştir e. Yanî wekû xwe maye rewş em bêjin rewşa avê baş e, her serê çend rojan tê dabînkirin ji xelkê re. Ez tiştekî girîng bibêjim ez ê tiştê li ser ew ê li ser avê û elektrîkê bêjim. Tu zanî yanî li Kobanê şuqê her şuqak li Kobanê ne zêdetirî 35,000 dolar tê firotin. 35,000 dolar. Yanî tu tu werî muqarene bikî bi bi yanî Sirûj Sirûj nêzikî Kobanê nêzikî Kobanê 10 kîlometre li aliyê Tirkiyeyê ye. Şiqê li ku tên firotan li li Sirûcê de ê ku sed carî jî li Kobanê çêtir e bi 10,000 dolar heya 15,000 dolar. Kobanê de Beriya vê giranbûnê em bêjin heqê şiqê çi qasî bû bîrkar? Pir gelekî hindik bû, gelekî hindik bû yanî şiqe li Kobanê di sira rejîma Sûriyê de malê Kobanê gelekî erzan bû. Yanî hewşek bi 200,000 bû, şiqe nêziktirî 400,000 bû, 300,000 bû, 350,000 bû. Îro îro 35,000 dolar, 40,000 dolar gelekî biha ye. Yanî wekî min min gotî yanî li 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 Sirûcê li li bajarên Tirkiyê gelek hene. Li Îstanbulê li Îstanbulê 35,000 dolara ye ez bibêjim û her tiştê xwe ji ê Kobanê bi hezar car jî çêtir e. Li Parîsê ne wilo ye. Yanî ez nizanim nizanim çawa yanî Kobanê de gelek Baş, xelk di vê derbarê de çi dibêjin? Xelk di vê derbarê de çi dibêjin Bîrkal li ser giranbûna xaniyan? Xelk xelk gelekî ji vê ji vê ew ê aciz e. Gelekî jî ew dibe ye. Ji ber xelk pirî xelkê nikane bikire lê tiştê ku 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 ez dibêm gelekî va malana va şixana biha kirin. Ji ber miletê Kobanê kesê xwe pir zarokê xwe kê zarokê xwe ew ê xwe li derva li Ewropa hene li dera hene perê xwe dişînin li wê derê dikin milk. Ji ber vî hawî ew erda wew milka gelekî biha ye. Yanî ne ne bihabûneke di ew ê de di Sûriyekî de ez bêm belkî wek wê bihabûn tune ye. Ha li hêla em li hêla elektrîkê û ew ê bibêjin. Yanî di Kobanê de elektrîka wê ê ku ez zanim yanî car hê şeş saeta dibe çar saeta qut dibe dîsa tê. Yanî rewşa xwe baş e gor gor heta gor rejîma Sûriyê de dem deverên ku di bin destê rejîma Sûriyê de ye bajarê di bin destê rejîma Sûriyê de ye gor ew ê Gor Cizîrê, gor Qamişlogî de li Kobanê gelekî baş e yanî di aliyê avê de û di aliyê elektrîkê de. Belê gelekî spas ji bo yê Bîrkal Kobanê çalakvan li ser zanyariyên ku te dana me gelekî spas ji bo te.